Heft projeyên xizmetguzarî li Kempa Faydê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê bi fermî hatin vekirin. Qutabxaneyek yek ji wan projeya bû. Ev qutabxane li navbeyna Rêkxirawa GIZ û UNICEF yê hatiye çêkirin û ku ji me wê nêzîkeyê 450,000 dolaran ne piştevaniya ne ev qutabxane tê. Çendîn proje dî jî ew ê di kedê ew rikedê vekin. 1354 qutabî li Kempa Faydê tomar kirîne. Vekirina qutabxana duyem li kempê bi du şiftên dewamê, êdî nema qutabî neçar dibe sê kîlometran derbas bike da bigihê qutabxaneyekê. Bijî Kurdistan! Domî nexweşa em te'ebiya vê dê em ê medrese xweş ji lê xweş jê xweşik em xwe kin. Bi de hingî ez qatayê çara bîm qutabxana min dûr bî ez diçom ez te'ebîm lê niha ez hatime vê dê qutabxana min nîzîk e. Taqîgehek di bingeha saxlemiyê de sentereke genca, nanbêjgeh, holeke taziya û cihê dana şîkên erzaqa hatin vekirin. Lê arîşe li gor penabera birrîna erzaqa ye. Zarokê em hûr in, em pênc nefs in û ez dixwazim Xwedê ev deh heyv jî qutkirî ne û em mihtac in, em dixwazin vegerin weke berê û em gelkî mihtac in. Em naylonê de ne û em dixwazin em rizaqê me li me vegerin. Beramber xizmetguzariyên li kempa têne dabînkirin, li gor amarên fermî zêdetirî 6600 xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê di sînorê parêzgeha Duhokê de li dervî kempa Akincî bûne. Proje li du proje bo penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê kempê tê vekirin. Lê her li gor amarên fermî bêtir ji nîvê penaberên Rojavayê Kurdistanê nikarin qaîdekê di kempên Başûrê Kurdistanê de bo xwe peyda bikin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Faydê.